Birneja edi bernamazdelal jivir şunda li Avrupa'ya berduvamdaki emi Avrupa'yı behevra bigerin kolan bajar velat emi behevra bigerin utramayı behevra derbixin vega naha em velatê Fransa bajarê Strasbourg ne tenê bajarê biye paytextê Avrupa'yı ji ber ku diplomasiya herî girîng li vê derê tê çêkirin Parlamentoya Yekîtiya Avrupa li vê derê dadgeha mafê mirovan li vê derê ji ber vê biryarên gelekî girîng li vê derê tê kirin vêga ciyê ku em sikine gelekî ciyekî turîstîk e li paş min Notre-Dame Katedral disekine vêga niha em diçin hundirî digerin lê berê et xwazin behsa Strasbourgê bikim ji ber ku Strasbourg nîzikê sînorê Almanyayê şaristaniya Alman û Fransa ketiye nava hev û biye ciyekî kozmopolit werin em behevra bigerin. Beli temaşamanınca her Strasbourg'e Kurdeve henun vega naha varanji juan yekiye. Merhaba Varan. Merhaba. Çavani başı. Elhamdülillah başım çay. Geleki spas Varan. Varan tış kederi hati vederi. Stuttgart Almanya zatıra. Devam edevi. Jibo mektebi. Aha kijan 5? Kijan bölüm yani mesela meslekete çiye yani fazla bir çı. Realschule şirke. Mesela ev çen salet Almanya'da ji. Hafta sal. Evet. Almanya haskıra Strasbourg. Almanya öyle. Jibo çı Strasbourg ne? Hoş ama velatim vezvra bezin bu. Evet beraber. Aslette kederi. Mardin. Bu tevi dayık bav malbat tev Almanya'da jin. Pinç apim Almanya'ya. Evet. Başı. Emişler serkeftin de xazın. Ev avaya BMP neteni bi serê xwe ye. Her çar aliyê vê avayê peykerên cûr be cûr hene û her peykerek behsa çîroka vê katedralê dike. Jiyan li vê derê her dem zindî ye. Ji ber ku her çar aliyê dünyayê xelkên xerîb dene ziyaretê û ev derdibe wekê ciyê mihrîcanê. Notre-Dame Katedral ew qasî navdar e ku ji bo vê bajarê bûye rûmetekî. Bi serê xwe li navenda bajar wekî navnîşanekî mezin dibe, serê vê avahiyê digîje esmanên bêdawî. Li Strasbourgê Notre-Dame Katedral ciyekî ew qasî xweş e ku bînayekî ew qasî xweş e ku li ber hêza zimanê mirov kilît dibe, carê mirov nikare biaxive. 1015 de hatiye çêkirin. Çêkirina wî dibêjin 400 an 500 sal kudiyaye mîmariyekî Fransız e û wisa hikûmetê wî bînayê mam em tekevin hundir em binirin di hundirî de çi heye. Hundurê vê avahiyê jî wekî rûyê wî tesîr li ser mirovan dike. Ronahiya derva nake jê hundur lê çirayê hundur ev derdike ciyekî efsûnî. Me muka xwe xist û me ji Xwedê daxwazî xwest vêga me ez rûniştim û dixwazim bêhna vê derê tema vê derê wisa derbixim ji ber ku huzûrekî wisa dide mirov ku ez nikarim behs bikim. Ez gelekî katedral geriyam lê min tu katedralekî qasê vê derê ew qasî neqişandî ew qasî xweş bi rastî nedîtibû û bi destûra we dixwazim hinekî vê derê bêdeng bisekinim. Li ser paciyên vê avahiyê de şopên sed salên navên xuya dike. Ji ber vê rûyên her pace bi weneyan hatiye çêkirin
û behsa dîroka xwe dike. Di dîrokê de saet ji bo ku tenê zemanê Diyarbekirê hatiye xebitandin. Bala xwe bidin, hundirê vê katedralê de saet derdora dinyayê, ciyê tavê, ciyê hîvê û di navbera van planetan de dem çawa diguhere sed salên navîn de bi endazyariyek bêhempa hatiye çêkirin. Em ciyekî gelekî turîstîk in navê vê derê Petit-France yanî bi Kurdî Fransaya biçûk. Ev der ciyekî gelekî meşhûr e. Vêga terasekî gelekî mezin heye, dar û darostan çiçekin ji bo turîzmê vekiriye û her şarmendê her welatê mirov tenê vê derê tenê ji bo qehwe wî û ça wî. Niha vêga em jî ji bo vê tiştê vê derîne em qehwa vê derê vebixwin û em tê kevin nava bajar û em bajarê xweş bi hev re bibînin. Gera me Petit-France berdewam e. Em hîn neketine nava kolanên Petit-France lê belê ez dixwazim ez behsa Petit-France bikim ji ber ku ciyekî gelekî dîrokî ye bi kolanên xwe bi mehellê xwe gelekî ciyekî dîrokî ye û navdar e û derdorê me xaniyê wextê Rönesansê maye orta çaxê maye hîn li piyan e ser xwe ne wekî hûn dibînin li keleka me jî xanekî gelekî kevn heye. Xaniyê taybetbûna vê derê xanî wî her dem wisa bi kevir bi dara hatine çêkirin û wekî din di nava şehir da xanî wisa tunun tenê vê derê heye ev xaniyana. Wekî hûn dibînin wisa hatine neqişandin û hatine muhafazekirin. Cemê Petit-France viye ciyê mekanê evîndara mirovê evîndar tenê vê derê ji bo eşqa xwe girê bidin ji hevdû neqetin tenê vê derê kilîta xwe vê derê girê didin û anaxtara wî jî mifteha wî jî davêjin çem û ji ber ku û carekî din ew ji çem dernekeve û ev heya emrê dawî berdewam bike evîndariya wan. À la première campagne, je suis fait prisonnier. Celui qui me sert à boire, c'est un soldat anglais. Au chemin de la guerre, ne pousse pas de blé. Au chemin de la guerre, ne pousse pas de blé. Ji bo welatekî aborî, çand, şiqas girînge, hunerê kolanan jî ew qasî mühîm e. Muzîka kolanan di vê astê da ye, yanî bûye perçeyekî bajar. Trois de mes camarades sont venus me chercher. Pas un qui me regardait, pas un pour me parler. Au chemin de la guerre, ne pousse pas de blé. Binirnêja binaya Strasbourgê a herêk kevn vê deriyê mezon kamerxzel navê wî xwarinên gelekî taybetî li hundirê wî tê çêkirin ka em binêrin gelo hundirê wî çawa ye ez gelekî merex dikim. Et donc vous usurpez aujourd'hui le prestige. Elle répond toujours au nom de Robespierre, ma France. Celle du vieux Hugo tenant de son exil. Il n'en finissent pas, des artistes prophètes, de dire qu'il est temps que le malheur succombe, ma France. Ma France, de dire qu'il est temps que le malheur... Ev der gelekî balamı kişan û ciyekî gelekî balkêşe vê derê beramberê avê rêyên piçûk derbasibin û ser wan rêyana jî wisa xaniyê gelekî dîrokî û şîrîn henin. Destpêka biharê da dema ku hewa dibe germ millet wan rêyana da derbas dibin ji bo hinekî hênik bibin.
تماشاvan هجا لکلان ستراسبورگی ام گاو گریان و ام گلکی برچیبون بگنها میوانک می گلکی دلال ودریه کک ایبوت بخیراتی تجي خيراتي ستراسبورغ زلال گلکی سپاس وگنها رونشتن ام گلکی خارنکی که ونشو پیشیام میه از دخوازم تهنه که بحثا وی خارنه بکی بحثا ستراسبورگی بکی جبرکو لودری گلکی کردین مراش yani ne olsa اري الزاسي الهرم ودره نزدیک 20000 کرد دژین ستراسبورگ باجارکی پر شیرینه لی باجارکی دیروکیه گلکی دولمند الودری ne olsa yani her şarment hatiye vederi o hinder basbiye navigaji kurdimel vederi ne kurdime pran الودری چه کاری دکن کرد لودره رستورانتی دکن رستورانتن دشغلن کار آواهی انشاءات لبله کردکو کارن دینج دکن هنه کیک ابراهیم خارنه که گلکی که نوش پیشیام میاد خواستم تنه که بحثا وی خارنه بکی او ناوی خارنی تحت فلان بیا او خارنه کی پر دیروکیه وی هرمی دمن بره وقتی که میروف نان دکرن لفرناندا نانی هزینگا بر نان او تحت فلان بیا چه دکرن تحت فلان بیا هفری وی پر زراف دبه لسر فروهايا وبشتراجي تو دكاري تشتنك تو هزدك ليك خارنكي بريم باركشا لكن نافدار ماجي بيس جبر بي مهاتم ودري قام بهبره خارنكي خوش بخون تذكرينك بحثا خبك الودري تجي زاننگه خانديه و تو 20 سال الودري شغلته براني چيه و جيان ودري چوادر باستبه جيان ستراسبورغ باشا از ام اري وقت دگوت از بروا 20 سال هاتم ستراسبورغ به مال بتخارا پشتا از شما زانینگی ستراسبورغ و نه خواند از زانینگی نزدیک 4 سالان شغلیم رو در کار کرد نه وستا از ورگریه دکم ورگریه و نه دکم رومانان جیان استراسبورگ چقدر باسته به؟ جیان استراسبورگ خوشه جیان که خوشه وقت مدگوت نه باجرکی گرا وقت پاریسه تو دکاری حتی شغل خا دادقان دهاره ولا تکی وسا گلکی هنریه یعنی لحر کلانین و باجاری وقتی چیروک او دما کتوسا درباست بی تنها خیاله کدا درباست بی و تدویجی از کی داریم یعنی کی جان عالمی کی جان جهانی من نوسا اری باجارکی پر دیروکیه پر ملت هدنا استراسبورگ جو در درباست بوینه دیروکا استراسبورگ دچه وقت روما که چویا که شهر خواب جرمانان کریه حتی استراسبورگ ناو استراسبورگ وقت رومانا آرژانتوراتوما درن و باجاری پرن هر در یک ود به عمروف دبه 3 سال نابین خوندنا با آواکارین دیروکی دوانده ببنجی خم نکن دنگی باجار و ببه ریا راست مکانه که گله کی تایبتی دانه گله کی خوش دانه وسا با تابلو به هنر هاتی نقشاندن جی کی پچوک لبل شرانیه ویدر گله کی تایبتیه ناوی تخت فقماش دما کن هاتن استراسبورگی
تعما ویشرانی بنیرن و هین در وصفن جبرکو توریست و خلق گله کی تنویدری و گله کی جویشرانی کیف خاشن. همی بلنگاز تevkar کرد مدگرن بزوری مدبن جبوشه ام هفده دو کوچن تبرچی تتازی سرین خواب نازی دوام شیار بود دستن خواب بدن ها جسر خواب هلری هر دارش و کشه Hadi gut bu kujun koledar hadi mal hadi gut bu kujun Serbülüm bu büken Serbülüm bu büken Telbişin ne rujin Telbişin ne rujin تماشاوان هێژە لە ئەوروپای حەزەران کوردی مەدەژین vêganaha nîgê Strasbourgê de bername Strasbourgê de vêga di mêvanê me gelekî xweşewîst vê derîne Hilmî Nar û Murat Doğan hûn bi xêr hatine bernama me Di nava xêrê de bî. Hûn jî bi xêr hatine? Xêr li be. Baş e. Niha hûn li vê derê çi dikin û kînge hatin Strasbourgê we çawa dest bi hunerê kir? 2002 yılında ben Türkiye'den... Di 2002 da ji Türkiye hatım bir ji bo sebebên siyasî ji wî rojê heta îro müzik bûye perçeyekî jiyana min. Di 2018 de jî min xebatên xwe li ser müzikê tovê cem hev kir di albûmekî de. Li vê derê jiyanekî ji welat dûr naxwazim bijîm bi rastî. Lê mecbûrim ji bo ku welat çar perçe û bindest e. Tu çawa dest bi hunerê kir û dest bi müzikê kir û tu kîjan astê dayî vêga? Müziğe ve şiire daha çok zaman Min dixwast ku di jiyana xwe de
tenê bi muzîkê re û bi helbestê re muşkil bibim. Lê şertên jiyanê dest nade mixabin. Karê înşatê dikim, ji wê de bikeve karên xwe yê huner berdewam dikim car bi caran. Te strana xwe ya didiya a cigerxûn bû. Besta wî te çêkiriye, te çawa çêkir? Evet, onun bestesini ben Belê besteya wî min çêkir. Ew 4-5 sal e li ser besteyekî dixebitîm. Wexta ku pirtûka cigerxûn ket destê min xwend helbesta wî pir xweşa min çû. Min got ez bi hev re biceribînim. Hela ew ê çi bibe encam, pir li ev hat. Rastî encam pir xweşa min çû. aslında. Gelek hevdû hatiye û dengê te sax ve destxweş. Birêz Murat we û Hilmî we çawa hevdû dît, we çawa hevdû nas kir vê derê, we çawa dest bi hunerê kir? Erê emsal 2006 bû herhalde. Ve pela ve me tiştek bû me hevretên tarin. Gerek konser bi gerek bi festival bi gerek havala bawarginek tiştek hona derket. Ama havre li texin. 2005 bû ka hetma vir. Levir ki weke pir nabû kilot bi tambûra texin ki war ki bi havre müzik profesyonel ki binerin. Devamını Türkçe getireyim mi? Daha mı? Sanki bu biraz zor olacak bu biraz. Tut kefa koy, tu kefa koy. Şey yapalım. Hilmi abinin de söylediği gibi burada biraz gurbette kala kala biraz da şey olmuşuz. Asimile olmuşuz. Ama tışna ve stranoya Kurdiye û zimanê xwe diparêzin. Ne wisa yani belki hûn Tirkî daxivin ve Kurdiya xwe hinekî vîr kiriye ama dîsa wîn xwedî ziman derdikevin ji ber ku stranê xwe Kurdî dibêjin. Me gotûbû Strasbourg meydanê xwe gelekî navdarin. Ev meydana Klebex meydanekî gelekî girê û mezin e. Navê xwe ji vê komutanê girtiye. Navê wî jî Klebex. 1792 di diyan da şehrên roşkeriya Fransayê de rolekî gelekî mezin girtiye. û ev muhterem dîroka navnetewiya Fransayê de ciyekî gelekî mühim girtiye. Gera me berdewam e. Temaşevan hêja li ser avayekî gelekî gem û binê tavekî ew qasî zelal da me xwest bernama Strasbourgê li vê derê em biqedînin. Belê em hatin dawiya bernamekî din, heya bernamekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş.